Civînên asîtanayên got biryar bûn behsa deverên kêmkirina astê şer û dosyeya girtiyan û gihandina alîkariyan bike bi daxuyaniyek dawî derketin. Kotê de demê Kongrê Sûçî ragihand û tenê şandeyên Rûsya û Tirkiye û Îran li astana behsa beşdarbûna Kongrê Sûçî kirin. Got biryare di rojên 29 û 3 meha yekê sala 2018 ve were lê darxistin. Rojnameya Şerqil Awsat ragihandibû got Wezareta Derve ya Rûsyê eşkere kiriye dewletên gerentor wê tenê wekû çavdêr li Sûçî beşdar bibin û Sûriye wê guftûgoyê bike wê komîtek distûrî bê avakirin da ku distûrê deynin li ser bingeha wê hilbijartin bêne encamdan. Herwiha Wezareta Derve ya Rûsyê got Rûsyê rê nade got qada Sûçê ji bo bilindkirina sloganan bê bikar anîn wekû amaje bi daxwaza opozisyona Sûriyê bi rakirina Beşar el Esed ser desthilatê Sûriyê. Şanderê taybet yê Serokê Rûsyê li Sûriyê Alexander Lavrentiev ji aliyê xwe de got Kongrê Sûçî wê 1500 kes têde beşdar bin û Rûsyê kare ji bo beşdarîkirina hemû aliyan yên rejîm û dijber dike. Lavrentiev pêşbînî nake got peyedê li Sûçî beşdar bibe. Ji aliyê xwe de grûpên Beriya Başûr redkirina xwe ya temamî ji bo Kongrê Sûçî ragihandin. Di daxuyaniyekê de grûpên Beriya Başûr ragihandin her kesê got di Kongrê Sûçî beşdar bibe wekû kesayetî yan wekû dezgeh dijmin ji milletê Sûriye û şoreşa Sûriye re û alîkar û piştîvanê Esed û Îran û Hizbullaha Lubnanî ye. Kongrê Guftûgoya Niştîmanî yê Sûriyê di dawiya meha yekê wê li Sûçî bêle darxistin piştî çend caran ji paşxistina wî û guhertina nav û cihê Kongr. Lê pirs ew e gelo wê Sûçî krîza Sûriyê çareser bike yan jî ew jî wê bibe wekû Cinêv û asîtana got tenê bi derbaskirina demê têne naskirin.